Jimarek endamên Parlamentoya Ewropî hatin Amedê û xwestin bi destûra Wezareta Dadê serdana Leyla Guven bikin. Di şanda Ewropî de Parlamentera Partiya Karker a Brîtanya Julia Ward, parlamenterên Şîn Fenî Martina Anderson, her wisa parêzera mafê mirovan xwestin li ser rewşa girtiyan, rewşa tenduristiya çalakvanan agahiyan bigirin. Şanda Ewropî pêşî çûn HDP'a Amedê û li wir bi parlamenteran re hevdîtinek pêk anîn. Piştî serdana HDP'ê digel parlamenteran û evûqatên Leyla Guven çûn Girtîgeha Tîpa E'yê a Amedê. Lê polîsan li dora girtîgehê ew asteng kirin. Şanda Ewropî piştî helwesta tund a polêsan li dijî wan li Baroya Amedê daxuyaniyek dan. Parlamenteran di daxuyaniyê de anîn ziman ku ew helwesta polêsan şermezar dikin û mijara şîdeta polêsan wê bibin Parlamentoya Ewropayê jî. Dibe ku em hatibin tehemdan, li me zixt jî kiribin, lê divê ew bizanin ku ew nikarin me bêdeng bikin. Heta ji destê me bê tiştê ku li vir bi serê me tê anîn, em ê li her derî bînin ziman. Leyla Guven ji ber ku operasyona Efrînê şermezar kir hatiye girtin. Wek perlemantar me jî ew operasyona şermezar kiribû. Me bi çavê xwe dît ku li Tirkiyê azadiya ramanê pir zêde tê binpêkirin. Parlamentera Partiya Karker a Îngiltereyê û endama Parlamentoya Ewropayê Julia Ward jî got, cara sêyemîn e ku tê Tirkiyeyê lê her carê dibîne ku mafê mirovan li Tirkiyeyê têk diçe. Beriya em werîn, ji bo em bi Leyla Guven re hevdîtinê çêkeyn, me serî li destûra fermî kir, lê nehêştin em Leyla Guven bibînîn. Heta polîsên bi çek û mertal em derb kirîn. Em ne jinê bi quwetîn, lê miameleya polîsan nayê qebûlkirin. Parêzera mafê mirovan a Îngilîz Margaret Owen jî got bi salan e ku ji bo çavderiyan tê û diçe, lê tu carî ewqas bi fikar nebûye. Wê got niha 265 girtî di çalakiya birçîbûnê de ne û gihîştine asta xeter ku ev tiştek xembar e. Dema ku polêsan dora me girtin û bi ser me de hatin cara yekê ez tirsiyam. Min di çavê polêsan de dijminatî dît. Min dît ku ew dikarin bibin amûrê komkujiyan. Em dizanin ku bi rojek buhar nayê, ji ber vê jî tenê bi hevdîtinek jî tecrîd bi dawî nabe. Em ê xebatên xwe bê navber bidomînin heta ku li Tirkiyê azadiya ragihandinê ya dadgeriyê pêk were û îşkenceya li girtîgehan bi dawî bibe. Tirkiye wekî di rûyê tarî ya hîvê de dijî. Ji bo rawestandina vê tariyê jî çi ji destê me bê em ê bikin. Hêjayê gotine ku Leyla Guven roja Duşemê bi daxuyaniyek ragihand ku bi hevdîtinek Ocalan re tecrîd bi dawî nabe. Wê got, Heta ku tecrîd bi temamî ranebe, şertên Ocalan baştir nebe, bila kes ji wan nexweze ku bi hevdîtinek dawî li çalakiyê xwe tînin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.